Dosya siyasetê vedikin dîplomasiyê roja çarê vê mehê cîgirên wezîrên derve yên Tirkiyê, Sûriyê, Rûsya û Îranê li Mosko civiyabûn. Me jî girîngî dabû wê civînê. Amadekarî ji bo civîna wezîrên wan çar wezîrên derve yên wan çar welatan hate kirin. Li ser vê mijarê Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu dibêje, Civîna wezîrên derve yên wan her çar welatan di destpêka meha pêncan meha bê de wê li Mosko çêbibe. Dibêje di civînê de wê amadekarî ji bo hevdîtina Serokê Sûriyê Beşar el Esed û Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bê kirin. Her wiha eşkere kir ku di civînê de wê vegera penaberên Sûriyê ji bo welatê xwe yanî ji Tirkiyê vegerin û Sûriyê kesên ku ew penaberên ku bi dilê xwe wê vegerin tê gotûbêjkirin. Ji xeynî civîna çar alî ya wezîrên derve yên Tirkiyê ew nakokiyên ku di navbera Tirkiyê û Amerîka de hene li ser piştgiriya Amerîka ji bo YPG û Fethullah Gulen û cezayên Amerîka li ser Enqerê ew jî wê di civîna Mosko de bêne gotûbêjkirin.